Helbest Cegerxwîn. Xwendin Keak Sertemir. Dîwana şeşan Şefeq. Welatê Çirto û Virto. Şêrê sorê sermezin pir bi saw bû weke cin. Rokê rast hat li rovî dî ku di dev de hirmî. Go, Rovî ko, ev çi ye? Rovî go, Ev hirmî ye. Li ku hene ev hirmî? Li çi şûnê, li çi cî? Rovî bi feng gote şêr, Divê dakevin hicêr. Tev daketin bin darê, çendek dîtin li xwarê. Rovî civandin wek mêr, danîn li ber devê şêr. Şêr go, Rovî, çi xweş in, lê ka çawa diweşin? Rovî go, Paşayê min, dûvê xwe em lê bidin, yek û do û sê û çar ji banî ve têne xwar. Şêr jî dûvê xwe lê da, lê xêr nedî dûwê da. Go. Rovî, ka naweşî? Rovî çû hat û meşî. Go. Paşayê hov û sirt, pişta we ya gelek xurt. Şêr pişta xwe da darê, hirmî nehatin xwarê. Rovî got. Ka raweste, renge pişta te sist e. Ez ê niha herim bêm, bicivînim heçî kêm. Rovî çû mirarek dî, zû reviya wî anî. Şêr pişta xwe da darê, rovî dest kir bi çarê. Rêvî lê pêça ê tev ji neynûkê heta dev. Divê hinek rawestî, belkî jî pir biwestî. Germ e, xurt e wek agir, rêvî kire wek çekur. Dema parsûgiyan hev şêr got. Rovî, fene ev? Rovî got. Rast e, ewe ye. Ev der welatê me ye. Ev ne cihê şêra ye, cihê qelse mêra ye. Welatê rêwî û gur, şêr nikarin bêne vir. Mişkê bixwin çavê te. Şêr got, Çi ye navê te? Navê min Çirto Axa, xwe daye van şax û baxa. Rovî ji cem daye rê, wek gernasên berê. Dûv lê bûye wek sing, çav li serî bûne pereng. Şêr çend roj wilo ma, ji birçîbûna ji germa. Serî bi ser de hat xwar, ne eman û ne hawar. Dî ku mişkek hate wir, wî jî tirrî bilind kir. Go, Şêrê serkundir, kî bû wilo li te kir? Kesî diye li cîhan ku şêr bêne girêdan? Ez ê niha te berdim, ta zanîbî çi merd im. Çiqas em we xelas kin hûn qenciyê nas nakin. Mişkê terî bilind mêr, dewêl birrî wî li jêr. Li dor darê çû hat bi tevger û kêferat. Şêrê birçî û xewar bi ser dev de hate xwar. Mişko pesnê xwe da got. Li min binêre yaho, ez gernas û çeleng im. Mêrê rojê pir teng im. Li şêr sis bûye terî, bi awiran lê nerî şêr got. Bêje birazî, ka çi ji min dixwazî? Got. Ez kolê derê te, dewlet.